Qurbanîya Xwedê dest me'în. Di gurê Xwedê heyata me wisa em pî di radî bûn pa ne av bû ne kehreb bû ne gaz bû tiştek nebû berî fermanê jî. Xwedê me nikarîm çine malekê ji ber ke tiştek nebû yanî bûbû qehtiya tişta û here min di radî bûn. Û ferman hate serê me û hema dest jêk berda û. Em çûne ser bûstana ji xwe re zarokên me dişixulîn. Me radibû nêvki çandên, me xeyar çandin. Sê wecbit xeyara me li pê yek çandin. Me bi kiçkanî û heta berî fermanê jî min çûne vî çayî bi ker me çû dar tanîn. Me darê xwe li kera dikirin. Arî bi xwedê zewaca min bi kêfa min bû, bi kêfa mala babê min bû û me ji berê de ku do nas dikir û heta hevalê min hat li ber babê min de sekinî û gote min Gotê tê tê got vê keçê bide min got min û ê ku doz vê godê xem nîne û ne mişkile û ne tişt û. Ez 20 salî zewicîm. 20 salî. Ha. 20 salî zewicîm û 14 sala hevalê min li eskeriya Iraqê de kir. 14 sala li eskeriyê de bû. Da ku bavê wî di kalemêr û pîrejin bûn. Xwişk û birayê wî di kiçik bûn. û me şixulê xwe her bi rê ve bir. Piştî ku ji eskeriyê xelas bûm me dî min çûne ser bûstan. Şixulekî dî nebû. Ne zilam ne dieyşî yanî. Eyşe nedibû. Cem ji xwe re çûne ser bûstana. Me dî xeyar çinîn û me becan çinîn û me çandin û heta yanî ta meha carna heta meha 10 carna heta meha 11. Min ser bûstana bû. Û min dihatine mal, ke min dihatine mal me ji xwe re tiştê dikirî û min bi hişk bûn û gelekê min di kêf xweş bûn ke min dihatine mal û ke bacanê dibihavana û me tişt ji xwe re dikirî û Eyşeta me dibû weke min êka Xwedê vê ca vê vî DAIŞ'ê gewat hat kete nêv dinyayê de û dinya hemû jêk bela kir û her yek bire derekê û. Mesela wextê DAIŞ hatî hûn bi xwe hûn li kwê derê bûn? We çê kir weke DAIŞ hatî? Wextê DAIŞ hatî gotin got kete Sîbayê de û yanî me xwarin çêkir, malekê me nas dikir, me jî rixabir dikir. Ev heykel bû me got me cila ji we rê ne vî heykelî û me tankek avî we înê tê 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 bi hewer bike me diberoşit hev çendê tişt jî xwarin kirên û me kar kirin û me nan daniye bal û têlefon lê me wan de qut û me got li mala wan xera kirin girtin. Zarokijên me çû şari'ê go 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 gund bi xwe wî direvê. Me got here tu derewa dikî. Bavê wî çû gola rast e. Got siwar bin. Got wezê me çine çî ke wezê em şikê çine Kurdistan. Keçika got welem nayêne çî got me çine Kurdistan em bi ser Kurdistan de dageriyan. He? Na em neketine çî de. Em rasen li trimpêla xwe siwar bûn 12 nefer bûn em çûna Zaxo. Rebbil Alemîn duaya ke te wan bike. Gelekê ji me re diqencin û misaada me kirin. Wextê we navê DAIŞ bihîstî çi şiûr û we re çêbû? Hûn pê aciz bûn? Arî wele em gelekê tirsan. Em gelekê aciz bûn. Em ne nivistîn. Bi Rebbil Alemîn keçikên me di weke we cihil bûn. Bi Rebbil Alemîn tiştê xwe hemû kar kirin û kirine çenteyekê di xwe xwe de û li ba serê xwe datanîn. Got xêreka gotin kete nê bin got mê bazin û çentê di xwe li min de. Hineka jî Behwer bike ji Xwedê. Hina jî gaz kire şûşiya de û kirina elage de got haka gihişt ne me got me gazê li xwe reşînin bila negihine me. Yanî we behweri dikir DAIŞ wisa mesela keçikûjinê Êzdiya biba? Arî wele gotin gotin got wê keçikûjina ba û gotin ketine pî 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 Tilezêr da û pî Sîbayê da û got hemû girtin û hemû kuştin û. Vêca vêca me jî hederê xwe dikir. Xwedê em çûne Zaxo, em bi xwe neçûne kempê. Bîhna me li kempa de dernediket. Ez û zilamê xwe hatine vê derê bes zarokên me dî çûne kempê behwer bike wê heta niha li kempê ne. Evet bîhna me dernediket li kempê de. Me got me çina warê xwe hema binê çilo bê warê me ji kempê çêtir e. Mesela li wê derê heyat hewa li wir çawa bû, we çi dikir li wê derê? Ji Xwedê xêrê min di rûniştî bûn. Em çi kin me tiştek nedikir xêr me min di rûniştî bûn. Yanzdeh meha kitek malê nêzîkî me nebû. Em li pêşkeftinê bûn. Yanzdeh meha. Em li zikê wê hewşê de bûn. Bes şar'a me hemû fîter bûn, me nikarîm derkevin. Şar'eke fîtera de bû bes kehreb bû, ava xweş bû û mêrê ji xwe re çûne dikanê û trimpêla me hebû min li zikê hewşê de siwar dibûn em çûne dikanê tişta û hew. Vê ca me got em xwe naqedînin em çûne em em çûne dereke dî me ji wir bar kir Em çûne dereke dî gelek mal bûn. Malê ji Tilazêr bûn, ji Sîbayê bûn, ji Dugurê bûn. Em çûne bal min bayek û doz rûniştên û me galegale dikir û û me digote yek û doyê çilo bê û û binê me çine kê derê û her cakê kampayeke nivîsîn digot van jî bar kir çûne kampê got ne me got werin me got em nayên. Di malê ji xwe di gurê bi xwe li ba me bûn. Gotin got me navê di we jî nivîsin me got na. Navê di me nenivîsîn û ne em çûn. Dû re em ji hewa xwe çûne Eçem Mişko em çûne çadira zarwên me mesel û em her du hatine vê derê. Hûn ji kengê ve hatîne mesela heyata we li Şingale çawa ye? Hûn çi heyata we çawa ye? Hûn çi dikirin li Şingalê? Yanî çi sebebê kir hûn li Şingal vegerîn? Ê bi Xwedê wetenê me bîra me dihat. Wetenê me bîra me dihat. Ha ev ax û qirş û ew gelekê bîra me dihatên ber dilê me şîrîn bûn û me xweş bû. Arê bi Xwedê gelekê me dîn bêne vê derê. Me navê alem erdê me bibe. Tin got me çên zarokên me got me çên me got Xwedê me çin bîna me li vir dernakin. Îca em gelekên mirtah in. Ma bes ev bal me bide em in mirtah. Mesela te bi xwe te got em çûn piştî hingê em çûne kampa Çemişko. Mesela kampa de çi çêd bû heyata çilo bû? Naxweş bû. Tiştek çênebû bes ji me re naxweş bû. Bawer bike kem şêveke tê de biçwana yanî kurê min zewicî em çûne dawetê di şêv em tê de wekî ha min li ser vî tankî nivistî bûn wisa em haciz bûn. Heta dawet diqediya em wê gavê de dihatin. Me derê xaniyê xwe vedikir û min dihat. Mesela çi ferqa Şingal û Kampa ye? Gelek gelek ferqa Şingal û Kampa ye. Gelek gelek li ber dilê me yanî weke vê derê û Bexdayê bitir hew qasê firq li vê derê û Şingal û Kampa dike. Tu kî hatin wextê min hatîn Wext Wenet ku Şingal naxweş e mesela. Na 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 çim hatin yanî mirtahûn em û ez û û zilamê xwe û kurkê me her du destkê wî dişewitîne. Ew me re hat şêvekê li ba me bû dû re çû gişta xwîşk û bira û eyal û wê xwe û em her du li vê derê man û ev tirimpêl li ba me danî Goş hacê di we re û ke tiştek ji we re bibe û ke bi we re vek tiştek hûn ê kevnê tê ke hûn bi çî ketin û ke hûn hatine ba me. Ez nuha heyata min e xweş e bes laşê min ney xweş e. Hingê wext ez li edabê de ji nuha xweştir bûm. Ez mirtahtir bûm. Yanî ez bi rojî dibûm ez çûme serê vî çayî ez jor de dihatim min barek darî li kerê xwe dikir û zê dihatim wele ke min nizanî jî ze bi rojî me. Rebbil alemîn. Yekî dektor kete destê DAIŞ da, min got ya Xwedê min rojek nedir ev kurik bi saxî bifelitê cînarê me bû Xwedê ne mesel mirovê me jî bû. Rebbil alemîn. Xwedê kurik bi saxî hat maşallah ji Xwedê re felitî. Vêca ez bi rojî bûm jî re bi Rebbil alemîn ez çûme çiya dara min nizanî jî. Ha berî DAIŞ bê bi sal e. Çû Tikrîta tayîna xwe li cayek DAIŞ girt. Got lazime got lazime nizam di deftera çiqasê bînî û vê ca xelkê jî re kom kir û Xwedê qedand û gelekê gelekê alem jî re ew bû dua çî bû Xwedê duayê hina qebilandin hat qenc. Xwedê ez li ber peskê dixweyî me niha çar bizin kidmeyîne û çar keherkil berên. Û em dibine mal ji xwe re didoşên û mastê wê dixwên û û em her sê cana ê min dikên û ev du sala me gelekê bihareke xweş li vê derê didît û gelekê bihareke xweş bû. Îsal çiqasî ji we re bi zehmet e mezin bihar jî wisa ne? A wisa bi zehmet e pa me ji wê kê pezê xwe firot. Ha me li van qada digê re dîmî têr bû. Bice tiştek nîne îsal û eyalê min jî kete mal da û lingê wî tîşên û daxwaziya min a ew a hemû bêne malê xwe û heçê mala wî ya naketî vê û heçê mala wî nafecirandî vê bêne malê xwe. Û bên malê xwe çêkên û biritibînên û ji nêv xelkê çêtir e û ji derê xerîba çêtir e û ji cihê xelkê çêtir e. Her cihê xelkê ne yê me ye. Her cihê me yê me ye ne yê xelkê yê me ye. Û heta dinyayê li wê derê bin kampa nabine cihê wan û milkê wan.